Mijareke girîng heye ji bo diaspora em ê di vê bultenê de behs bikin, pirsa zimanê kurdî ye, perwerdeya bi zimanê kurdî ye. 27 meha derbasbûyî li bajarê Dusseldorf li Almanya 35 dibistan û navendên perwerdeyê yên diaspora ji bo pêşeroja zimanê kurdî, zimanê dayikê civiyan konferanseke mezin çêkirin. Ew konferans ku ji aliyê Konfederasyona Rewenda Kurdistanî ve hatibû organîzekirin, Keda bi dehan salan ya mamosteyên xwebexiş anî cem hev. Serpereştyarê Revenda Kurdistanî Şîfa Barzanî di konferansê de jî axaftinek pêşkêş kir û got divê Kurd li diaspora girîngiyê bidin perwerdeya bi zimanê Kurdî û çi pêwîst be çi lazim be ew amade ne ji bo wê yekê pêşkêş bikin. Gulistan Awaz endama Desteya Rêveber ya Federasyona Zimanê Kurdî ji Almanya hatiye li stûdyo mîvana min e. Gulistan tu bixêr hatî. Gelek spas, spasiya we dikim. Baş im, gelek spas. Bi rastî derfeteke xweş e ku îro ez mêvanê Rûdawê me. Ser çavan xweş e ku em li ser zimanê Kurdî biaxivin. Giringî xelk didin zimanê Kurdî, Kurdên me yên ku li diaspora dimînin. Helbet ez bêjim di van salên dawî de helbet hişyarkirineke berbiçav çêbûye di nav malbatên Kurd de ne ku mîna berê û bi taybetî jî piştî ev salên ku ewqas Kurd jî li diasporayê bi cih bûne hişyarbûnek berbiçav heye lê mixabin hîn negihîştiye ew asta ku em li wê bendê ne bi rastî. Kî divê wê wezîfê pêk bîne? Meselen rêkxistin in, partî ne, yên civaka sivîl in, kî dikare wê yanî wê wezîfeya ku bêhtir xwedî li zimanê kurdî derkevin, bêhtir pêşxînin, pêk bîne. Wezîfeya kê ye Gulîstan? Helbet li destpêkê ji malbatê de dest pê dike. Eger dê û bav di malbatê de bi zimanê kurdî bi zarokên xwe re neaxivin, eger wê hezkirinê di dil û mejî zarokên xwe de neçînin, Wê ziman winda bibe. Ev di asta yekê de ye. Piştî wê ez bêjim niha li Almanyayê û bi taybetî jî li eyaleta Bremen ji sala 1992 93yan bi fermî zimanê kurdî li dibistanên fermî yên almanî tê fêrkirin. Lê çi heye li vi derê? Şert û merc heye. Eger di her dibistanekê de hejmara kesên ku dixwazin xwe fêrî zimanê kurdî bikin 10 12 nav tune bin êdî dibistan ne berpirsiyar e ku mamosteyekî bîne ji bo ku waneyên zimanê kurdî bidin. Mamoste hene. Mamosteyên ku dersên zimanê kurdî bidin hene. Helbet. Bi awayekî akademîk. Helbet hene. Hemû tenê li eyaleta Bremen dûra çar mamosteyan ji destpêka ku zimanê kurdî bi fermî hatiye dayîn û destnîşankirin 1992 hetanî roja îro mamoste hene. Lê dîsa hewcedariya me bi mamosteyan heye ji ber ku hejmara zarokên Kurd pir bûne. Baş e Gulîstan, sebeb çi ye malbat zêde giringiyê nadin wê yekê ku zarokê xwe bişînin zimanê Kurdî? Bi rastî Tevî ku zimanekî resmî ye ne? Resmî ye. Dibistana fermî tê xwendin. Fermî ye, bê tirs e. Niha ez ez ser xwe bêjim, ez bi tirs û di hundir malan de ez fêrî zimanê Kurdî bûm li Rojavayê Kurdistanê. Lê niha li vi derê xewnek bû ji bo me Kurdan ku zimanê Kurdî bi fermî û bê tirs were dayîn. Bi rastî hişyarkirinek hewcedarî heye di nav hin malbatên Kurd de ji ber ku hin ji wanan çi dibêjin. Niha ez bêjim em li Almanyayê dimînin ne. Eger zarokê min di malê de zimanê wî Almanî perfekt be, baş be, helbet wê di xwendina xwe de jî wê baş be. Lê ev bi rastî nêrîneke şaş e, cihê xwe nagire. Divê bi rastî yanî hişyarkirinek tê xwestin ji bo van malbatan. Yanî kesên ku pedagog dibêjin zimanê te dayikê çi be, di mal de divê tu bi wî zimanî bi wî zarokî re biaxivî. Helbet rast e. Kurdên me berevajî wê dikin dibêjin bi wê Almaniya xwe yê nexweş yan jî bi wê Tirkiya xwe ya nexweş bi wê Erebiya xwe yê şikestî bi zarokên xwe re bi wan zimanên biyanî diaxivin. Û zimanzan jî bi rastî û profesor jî dibêjin eger mirov bi zimanê dayîk baş zanibe, biaxive, binivîsîne, bixwîne helbet dikare ku pir zimanan jî li siberojê kanibe bi hêsanî fêr bibe. Yan di asta yekem de zimanê dayîk, zimanê dayîk, zimanê dayîk e. Baş e, li li tenê li li çend eyaletan bi zimanê Li çend Kurdî eyalet perwerde heye? Belê. Yan jî li seranserî Almanya? No, ne li seranserî Almanyayê, li çend eyaletan hene û helbet li hin beşên li hin zanîngehan jî hene. Belê, ew jî bi fermî zimanê Kurdî Baş e. Çend kes, çend şagirt lazim bin li dibistanekê ji bo ku beşê zimanê Kurdî were vekirin? Ne kêmî 10 12 li seranserî her dibistanekê ne ez bêjim tenê pola yekê pola duduyê pola sê ne erê 10 12 bi kêmî nav hebin û helbet formên fermî jî hene gerek tu wan jî tiji bikî û tu ji dibistanê re bişînê ew jî ji cihên pêwendîdar re dişînin radikin ku ew qas nav hatine ji me re dixwazin ku fêrî zimanê Kurdî. Baş e ew mamosteyên ku dersên zimanê Kurdî didin êdî fermî dibin mamosteyên dibistanê? Erê erê. Aha. Erê erê bi fermî ne. Erê erê lê helbet. Çi lazim e yek bibe mamoste li wir? Helbet divê ku te bi akademîk û li zanîngehê te zimanê Kurdî te xwendibe bi dawî kiribe û weke din jî zimaneke din jî li rex wê zimanî jî ku te xwendibe û te zanib erê. Da ku tu karibî bi fermî zimanê Kurdî jî tu fêr bikî. Banga te, daxwaza te ji malbatên Kurd çi ye yên ku li Almanya dimînin? Em bêjin li Almanya yan jî li hemû Ewropa dimîne. Li zimanê kurdî xwedî derkevin, hezkirina zimanê kurdî di dilê zarokên xwe de biçînin. Eger li nêzî we derfeta fêrkirina zimanê kurdî li dibistanên fermî jî tune be, helbet kursên online bi berdewamî hene. Komeleyên kurdan, ez bêjim li her taxekê komelak ava bûye. Kursên zimanê kurdî. Kursên zimanê kurdî jî ku mamoste hebin, kursên zimanê kurdî bi kêfxweşî û serbilindî jî fêr dikin. Û piranî van jî xwebexş in. Yani niha ez bêjim saziya fêrkirin û parastina zimanê Kurdî ne. Niha şaxa me yê li Ewropa jî hatiye damezrandin. Girêdayî federasyon konfederasyonê ne? Em bûne endamek erê em bûne endamek di vê federasyonê bi kêfxweşî bi rastî. Hetanî roja îro çiqas kurs hene hetanî roja îro xwebexş in. Erê, bê perwe ne. Ma çima hûn ê zarokên xwe tomar nakin? Heq e, gerek e dayik, bav, malbat gudarî bikin û hêvî dikim dî giringî bidin zimanê Kurdî. Gelekî spas Gulîstan Awaz, endama Desteya Rêveberê ya Federasyona Zimanê Kurdî. Gelekî spas ji we re jî. Kêf xweş e. Xweş Kurdistanê derbas bike her çiqas. Ez bi hêvî me. Gelekî spas. Belê. Ji Efrînê bûyî ne? Erê, ji Efrînê min. Tu sax bî gelekî spas. Tu sax bî.